Torîvanê kevoka serê banê destmala dest xurtanê destmala dest xurtanê tu min bibî wez mêvanim xim ximê torîvanê. Xim qîza keşîşe dolê qîza keşîşe paşil tijî û mewîje paşil tijî û mewîje lolo werne bi êrîşe xim ximê torîvanê. Kevoka serê banê destmala dest xurtanê. Xim ximê torîvanê her herê torîvanê xim ximê torîvanê xim ximê torîvanê tu her bawez mêvan dirinda her yaban xim ximê torîvanê her herê torîvan xim ximê torîvan xim ximê torîvan tu her bawez mêvan dirinda her yaban xim ximê torîvanê kevoka serê ban destmala dest xurtan destmala dest xurtanê tu min bibî wez mêvan xim ximê torîvanê. Wey deng û hestê te sax be Ehmed. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja dîsa bi bernamakî nuh, bi bernama Xemla Hunerê bi di mêvanê min î pîroz ji bajarê Evînê, ji bajarê Qamişloka Rengîn hunermend Pîr Sarim em bi xêrhatina wî dikin û layê wî jî Ehmed Sarim. Ehmed ciwanekî nuh, pêşengekî nuh di kar xebatê hunerê de em bi xêrhatina wî jî dikin. Ji xwe îro bernama me wê geş bi bav û law jî bi me re yê. Wek mamoste Pîr Sarim destpêkê tu bi xêr hatî. Rewş Sabe. Rewşa we baş e heval Sarim? Baş in sabe. Ehmed tu baş î qurban. Baş im spas. Kurt û cewherî yanî Pîr Sarim ji ku derê hatî, çawa dest bi xebatê hunerê kirî? Ez zanim jî ji xwe wek agahîkê biçûçik jî mamoste Pîr Sarim endamekî sereke endamê Koma Botan e. Me bi hev re jî jiyan kirî û xebatê hunerî jî me bi hev re berdewam kirî. Lê ema em dixwazin ji dengî wîna, ji hestî wîna çawa dest bi xebatê hunerê kirî hetanî gihîştî xemla hunerê vê derê. Û em ê bên ser Ehmed jî. Kerem bik mamoste. Spas. Ji bo we û ji bo hemû hevala heme kesê me guhdar dike rêz û silav êvar baş ji bo hemû hevala. Huner di xwîna me de bû ji zaroktî bi rastî. Wilo gelek cara me çend zarok me xwe dida hevdû me wek komkê Wek şiklê komkê me stran digotin û me muzîk çêdikir. Muzîka zaroktî û stranê zaroktî. Wek hêvîkê bû ji me re ku di demê pêş de îmkan bêhtir çêbin û em karîbin wek komek resen yanî em di hunerê de kar bikin. Ferzende bi rastî di wê demê de tune bûn. Em li gund bûn jî. Di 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 salê heştêyî de destpêka heştêyî de ji xwe piştî me Tevgera Azadiyê nas kir, komê hunerê hebûn di her bajarî de. Li cem me di bajarê Qamişlo de koma Çiya bû. Çiya bû belê. Dûr bû koma Ararat ana koma Botan e. Koma Botan ya pîroz e ji xwe. Me di destpêkê de bi rastî me di nava hevala de me kar kir û me gelek hêz jî jê girt. Di riya wê jî pêşketin baş çêbû. Me ew pêşketinê bi me re çêbûn jî ji xwe tev me di xidmeta şoreşê de bû, di xidmeta hevala de bû, di xidmeta tevgerê de bû, di xidmeta derdor de bû. Ez û ya mi û mi wilo kir û mi çêkir evana tune bû. Herdem gotina me ya me ev bêhtir desthilatdar bû yanî bi rastî. Ji ber huner me got yanî ev kom girêdayî bûn Tevgera Azadiyê ji xwe em jî girêdayî vê komê bûn. Ew meselê ez ezî wana tune bû bi derbkê re rokê ji roja kesî ji me negot ez. Tim me digot em, me xwe bi hev xurt dikir û me xwe bi hevdû didît yanî bi rastî. Belê. Stranê me di wê demê de bêhtir ser şehîda bûn, ser şoreşê bûn, ser serokatiyê bûn, ser gerîla bûn. Wî çaxî me helbest jî dinivîsand. Ji xwe dîwana min î di dua jî Li ber amadekirina çapkirinê yê me helbest nivîsandin, me da hevala, carna me awaz jêr çêdikirin. Me bi hev re wilo me dixwest em bikin asta stranek wilo bê qebûlkirin di nav gel de, di nav milet de ku karîbe tesîra xwe bike. Belê. Hinkî bandora xwe bike di nav civakê de em wilo bi tifaq yanî em lê dixebitîn bi hevdu re. Ji xwe xweş tê bîra te ti jî nidam kevne di komê de me bi hev re jî baş kar kiriye. Ew rêbazê kar di hundirê komê de te baş şopand yanî. Belê. Me gelek stran, awaz wa me dan gelek hevala, gelek komê me yî dî Yê di Rojava jî û yê dervî Rojava jî û dîsa jî em xizmetkarê heme hevalan in, xizmetkarê vî miletî in, xizmetkarê şoreşê ne ku çi imkan li ba me hebe di alî hunerî de em dîstêkin xizmeta vê şoreşê de ji bo we ji bo hemû hevala rêz û silav û serkeftin. Spas Sarim. Em bên cem te Ehmed. Ka tu ti hebkî kari xwe bide nasînî ji milet re. Belê ez Ehmed Sarim Ehmed im ji bajarê Qamişlo bajarê Evînê. Temenê min 19 sal e. Ez xwendevan im li zanîngehê û ji xwe eşqa min ew jî huner e, muzîk e, lîstikvanî ye. Tu li bavê xwe hatî? Ev cewê malê ev bû yanî e. Ez bawer im dayik jî silav û rêzê me jê re, ew jî nivîskar e, rewşenbîr e. Belê ew jî nivîskar e, rewşenbîr e, belê e. Wekî di yanî te kengî dest bi hunerê kirî, kîja salê? Xwedê me çavê xwe vekir li malê û bavê min li tembûrê dixist û distiriya û helbest bûn, stran bûn. Ema dema min raşt tembûrê ev şixulê pênc sala bû yanî berî pênc sala bû. Min raşt tembûrê û xelas min got dibê ez xwe fêrî tembûrê bikim. Û bi min re demek dirêj nexwe negirt jî û min xelas kir jî yanî. Melimî min li malê bavê min fêrî tembûrê kir. Belê. Û ji wê çaxê di min dest bi strana kir yanî stira biço biço. Ez bawer im ev cara yekem e tu di aliyê ragihandina de yan jî meselen tu çûyî televîzyona, radyo belkî cara yekem tu tê bernama Xemla Hunerê. Gelekî spas. Ka we çi hez em te dît bername hunerî ye û her kes jî dixwaze li hunerê guhdar bike û mijara nîqaşê dîsa em ê berdewam bikin. Ana wê wê kî ji we stranekê ji me re bav wele law? Mamosta Sarim amadeyî ciwan wey. Hê te tu pîr pîr Sarim tu pîr bûyî ne? Yan na heval Sarim jî ciwan e. Ka min stranekê li te ji te guhdar bikin. Hedam. Gerîla stranekî kevn e gelekî. Stranekî kevn e. Ez bawer im 96 bû 97 ev stran te digot. Dua çaxa de. Di Newroza Qubkê de me tê bîra min. Erê rast e. Jiyana xweş ya gerîlayî tu karî bi alîkar min re ji bo kewres baş e. Tamam. Medem bavê te re alîkar be. Jiyana xweş ya gerîlla ye. Ya gerîlla ye. Deşt û zozana li ser çiya ye. Li ser çiya ye. Jiyana xweş ya gerîlla ye. Ya gerîlla ye. Deşt û zozana li ser çiya ye. Li ser çiya ye. Çek bi destan rext li mila ye. Çek bi destan rext li mila ye. Ala azadiyê wana hildaye. Ala azadiyê wana hildaye. Bi germî li hev dikin silava, dikin silava. Evîn mezin e her dem û gava, her dem û gava. Bi germî li hev dikin silava, dikin silava. Evîn mezin e her dem û gava, her dem û gava. Êrîş e êrîş bi roj û şeva, kar û xebat e bi roj û şeva. Ala azadiyê wana hildaye, ala azadiyê wana hildaye. Bi êrîşin li ser neyara, li ser neyara. Şûna payîza tînin buhara, tînin buhara. Tim bi êrîşin li ser neyara, li ser neyara. Şûna payîza tînin buhara, tînin buhara. Ew rizgar dikin her cî û wara, ew rizgar dikin her cî û wara. Ala azadiyê wana hildaye, ala azadiyê wana hildaye, ala azadiyê wana hildaye. Wey deng û hestê te sax be Pîr Saro. Ev stran ji kengî de yî helbest ez bawer im helbest û awaz. Helbest awaz her du wilo di salê notî de bû. Di wê demê de êrîş pir çûn ser gerîla. Hem faşiya Tirk û hem bi alîkariya hêz û firokên Emerîkî û hem paşverûwa Kurdî jî duwa salê 92, 93, 94 wana êrîşî hevala dikirin, êrîşî gerîla dikirin. Ew bersifa gerîla ji van hêza re qehremaniya ku kirin ji xwe li cîhanê tevî deng vedayanî. Ev stran wilo me diyarî gerîla kir. Ew duwa sala de bû yanî. Daliyê berhemê te di mamoste tu zanî berhemê te çiqas hene? Stranê ku te çêkirine. Xwedê zehmet e. Di salê heştêyî de me dest bi nivîsandina helbesta stranê kir bêhtir. Belê. Ji xwe helbesta guhdarkirinê jî hebû. Lê bêhtir ya strana ji ber gelekî dihat xwestin. Carina hevala digot wele ji bo Newrozê ka 20 stran lazim e. 20 stran, 30 stran, 40 stran lazim e. Belê. Em heval tev li hev rûdniştin û em bûn alîkar meselen em ê strankî ser şehîda çêkin, em ê yekê ser hezkirina çiyê çêkin, em ê yekê ser gerîla çêkin, yekê ser şehîda çêkin, yekê ser serokatiyê çêkin û yanî dilop dilop heta dibû deryak. Gelekî spas. Erê wele. Hejmar zehmet e bê naskirin lê hejmarek baş min dayî hevdû yanî li ba me hinek hene. Yanî dîwana te ez bawer im. Ew hinek ji wan e. Hinek ji wan e. Tamam. Ehmed tê stran bêjî wele te hazir te bernameyê çawa dibîne? Baş baş dire. Bi dilê te ye. Keda we gelkî xurt û spas ser vê kedê. De ka min li te jî guhdar bikin. Te çi hazir kiriye? Strana Ciwan Haco. Yaxî maşallah û medresa kin tu bavê xwe. He? Medresa Ciwan Hacoyî ne ew jî dibistanek e. Slûbê xerbî xweş e ha. Kerem kin. Strana ez dimam. Demekê min ji bîr dikir roja dî li xeyala min Ez diheyrîm şaş dimam hestê min jê re diman Demekê min ji bîr dikir roja dî li xeyala min Ez diheyrîm şaş dimam hestê min jê re diman Ez dimam ez dimam hêviya keçikê wez dimam. Oy Xwedê ev çi hal e, çi derd e, çi zeman e Goz pê re bûm ez dişim, gava çû ez tenê dimam Oy Xwedê ev çi hal e, çi derd e, çi zeman e Goz pê re bûm ez dişim, gava çû ez tenê dimam Ez dimam, ez dimam, hêviya keçikê wez dimam. Nefikir li halê min, min ji bîr dikî yara min, tu her tim li bîra min, dernakevê ji dilê min. Nefikirî bi halê min, min ji bîr dikî yara min, tu her tim li bîra min, dernakevê ji dilê min. Ez dimam, ez dimam, hêviya keçikê wez dimam. Ez dimam, ez dimam, ez dimam Hêviya keçikê wez dimam, lo ez dimam Ez dimam, ez dimam, ez dimam Hêviya keçika xwe ez dimam, lo ez dimam. Her hebe. Yaw kazê pirskê nizanim mamoste pîr yan jî Ehmed hûn her du jî te dî me got dibistana Ciwan Haco bi rastî silav û rêzê me jê re hunermendekî bi nav û deng e û terzê wî staylê wî na cuda yî. Lê ema çima we ew we jî ew reng îxtiyar kiriye? Belkî pirsik nizanim çiqasî cihê xwe de bin ne cihê xwe de bin her insan jî wek hunermend hestê wî cuda ye. Lê ema bi taybet mamoste Pîr Sarim ez ji kevn dî yanî 25 sal berê me bi hevdû re jiyan kirî ew uslûb e. Gelo çima? Ji xwe folklorê kurdî, klasîka kurdî awaya her di dil de yî yanî bi qedir, bi qîmet, bi rêz. Wilo te dî kêlîkadî me got me got ji zaroktî de wilo me komik wilo çêdikir wilo bi şiklê komik edaa xerbî. Belê. Yanî me darg diçikand erdê de me qilpaxa beroşê danî ser me dikir cas meselen. Me bi hinek ew alet wana bi heriyê me çêdikirin meselen. Rast. Me misîn danî, me beroş danî, me nizam wilo me dixwest wilo em nehdeh zarok em komkî wilo çêkin komkî wilo yanî nedaric bi di civakê de. Tişkî wilo xerîb bidî yanî. Belê. Di salê destpêka heştî de teqrîben me Ciwan Haco nas kir. Gelek cara jî hevdîtin jî navbera me wat çêbûn. Hem me stran jî bi hev dû re gotin. Belê. Kêfa me pir ji Sûbînar hat tişkî wilo xerîb bû. Ne li gor civakê bû yanî guhertinek bû. Gelek cara wilo rexne jî dibûn. Bi rastî me parast ev dibistan. Me digot em alatê xerbî, alavên muzîkê yê xerbî em têkin xidmeta strana kurdî de çi pê ve yanî. E. Ne şaş. Mesela ana e. Ji xwe her tişt li pêş dikeve, ew muzîk û huner jî ekîd wê pê re li pêş keve yanî. Ana bav û kalê me li def û zirnê dixistin, li kemançeyê dixistin, li tembûrê dixistin. Hinkî wilo ferdî bû yanî. Dema ku tu bike komek, tu bike tembûr, tu bike baxleme, tu bike org, tu bike piyano, tu bike çîlo, tu bike gîtar, tu bike evana yanî wilo dagirtinkê, xweşbûnkê didin muzîkê yanî. Muzîkvanê herî li pêş jî di orkestrata wana de em dibînin yanî bê çiqasî wilo xeml û rewşkê dide yanî hem deng hem nerîn yanî wilo tişkî xweş yanî guhertinek bû ji waqekî ji muzîkak mueyen wek dikare bêje gavek bi pêş de bû kêfa min jê re hat bi rastî û me şopand yanî. Belê. Em werin cem te Ehmed. Belê mamoste. Ehmed te çima em bêjin te xeta hunerê hilbijart di jiyana xwe de? Belê. Yanî wek ciwanekî kurd di hundirê şoreşa xwe de yanî gelo çi hat xeyalê te, mejiyê te heta te huner hilbijart? Te got jî ez xwendekar im ne ez bawer im berdewam e xwendina te berdewam e gelekî baş. Lê ema çima te huner yanî barê hunerê giran e ha. Tu zan got barê huner bavê te te fêr kirî got barê hunermenda Berê rast e û ked cêr lazim e û xebat cêr lazim e. Belê. Û bes însan yanî gava ku herî bi aliyê hunerî cî ne menat û yanî ilm însan her însan dibê ilm li cem hebê dibê bixwînê. Rast. Ji bo me jî firetir bibê afaqî bilindtir bibin bêhtir bîra dinyayê bibê we'yayî bêhtir bibê yanî xwendin însan dinimînê. Belê. Û dîsa jî tiştê ku hijê dikê yê ku bi ra hijê dikê yê di wê karîbê yanî Vî cih dê zêde bidê ku bi her du kar bimeşê, bi her du xetar yanî. Û hemdullah heya nam tu pirsgêrek nedîtî yanî. Ji vî alî di aliyê yanî xwendin jî xwendin e, wextê xwendinê heye, wextê hunerî jî heye. Her bijî. Yanî an wek navendê hunerî di li bajara heye. Belê. Yanî mînak navenda Mihemed Şêxo li Qamişlo ne. Belê. Cê her kes zan ku cê cê hunerê ye. Belê rast. Şanoyî, mozîk, perwerdeyî welhasil. Tu dixwazî xwe nêzîkî wî karî bikî ya na? Çi karê hunerî bê, lîstikvanî bê ez dixwazim nêzîkî Yanî ana got me te dawe kir em bêjin wir tevlîbûna xwe ji Koma Botan yan jî xebatê çanda navenda Mihemed Şêx û tu hazir i? Belê ez hazir im. Ji xwe pîr sarim ew jî te dît ew keda wî na bê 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 guman. Neteşeref no em di komkê wilo pîroz de cihê xwe bigirin. Her bijî Ehmed. Ka we çi hazir kiriye? Di orta te û bavê bavê te hevaltiya we çawa ye? Hûn hevaltî li hev dû diner wele wek bav û. Welle bêhtir bi hevaltî. Ew ya carê. Rast ha, car car me te dît hinek buroqratî desthilatdarî di malbata de henî yanî. Em yanî em xwe jê dûr Ew herî carê bavê min divê lawkê min te piçikî zêde kir yanî ez ne hevalê te min ez bavê te me. Ez vê ya wextê kar xelas te hevalê min e. Min re alîkar bi. Her bijî. Tu dibê çi pîr? Di malê de Belê. tembûr heye, gîtar heye. Yani tu hîn sarimê berê yî wexta te dît dihatim cem te malê tu wilo tembûra xwe te li sira. Hîn tu ew Keman heye, org heye, her yek ji zaroka ez dixwazim wilo fêrî alavkê muzîkê bibe û bi rastî vê xetê bigirin yanî. Kêfa min pir tê gava ku ez li wa guhdar dikim strana dibêjin û muzîkê dixînin e. Wilo ez hesim wilo me kedik da û ez giham armanca xwe yanî. Erê. De kam ji li stranek te guhdar bikim, te çi hazir kiriye? Strana hevala belkî hazir kiribe, stran ser heval Zîlan, Şehîd Zîlan. Belê. Şehîd Zîlan em ê wilo ji xwe yanî kitêba me ro çêke ser Şehîd Zîlan me ro nikare pesnê wê û berxwedaniya wa ku kiriye em bidin. Lê wilo çend gotinê kin bes e ku serokatî gotiye ez şervanê Şehîd Zîlan im yanî. Şehîd Zîlan xwendevanek, dextorek, şervanek wilo giha asta fedakariya herî xurt, herî bilind ku here di nava dijmin de emeliya fîdayî bike, xwe biteqîne û xisarek pir mezin lê dijmin bike. Sîhê meha şeşa 96 di şehadeta Heval Zîlan de me ev stran çêkir. Em strana Zîlan bêjin. Diyarî rewanê wê. Belê. Her bijî tu pîrozî tu jiyanî tu viyanî tu Her bijî tu pîrozî tu jiyanî tu viyanî tu Ciwanî tu zîlanî tu Ciwanî tu zîlanî tu Tu sembola berxwedanê Tu sembola berxwedanê. Hem Zîlanî hem Dîlanî li her deran şoreşvanî Hem Zîlanî hem Dîlanî li her deran şoreşvanî Şax û gelyan nêçirvanî Şax û gelyan nêçirvanî Tu sembola berxwedanê Tu sembola berxwedanê. Bilim bilim serî rakir Dilê gelê xwe wê şakir Bilim bilim serî rakir Dilê gelê xwe wê şakir Tovê jînê wê bila kir Tovê jînê wê bila kir Tu sembola berxwedanî Tu sembola berxwedanî Tu sembola berxwedanî. Wey te her hebe mamoste pîr. Stranekî gelekî xweş. Ew jî ez bawer im helbesta te bû ya na? Mam. Hevalkî hinkî wilo nivîsandibû me hinkî me ser Şehîd Zîlan me hinkî wilo serrast kir. Awaz jî me çêkir. Mamoste Sarim ka em bêjin îja ser rewşa hunerê tu çawa dibîne di Rojavayê Kurdistanê? Te behsa hevkî demê kevin kir. Di vê şoreşê de ez bawer im erê ti kar xebatê tenê hunerî berdewam e lê ema wek di hundirê malbatî de berdewam e. Belkî ti dûrî ti hebkî dûr jî ketî qederekî yanî. Lê ema tu ne dûrî kar xebatê hunerê. Tu çawa dibîne rengê hunerê di Rojavayê Kurdistanê di vê şoreşê de? Di vê şoreşê de ji xwe me gelek qurbanî dan. Em bejna xwe û serê xwe bi heme hest û mestên xwe em bi ser tewandin. Hember va qurbaniyên ku hatin dan pê re jî yanî gelek kar winda bûn, gelek ew hîwayet xelkê ji bîr kirin. Hinkî zor tade pir li milet hat. Netîca êrîşên hovane yên bi gelek renga bi rastî hatin ser axa me, ser miletê me, ser welatê me. Yek jê ev êrîşên çeta, yek jê Cebhet Nesra, yek jê yên DAIŞ û îro roj êrîşên faşîzma dewleta Tirk yê ku rojane dixwaze Kurd û Kurdayetiyê Ji hevdu qut bike. Ji hevdu qut bike yek û tune bike jî. Di nav va şert û merca de yanî yê ku xwe bi hunerê girt, yê ku xwe bi hunera şoreşgerî girt ya girêdayî welat, ya girêdayî şoreşê, ya girêdayî şehîda Ew her bijî jêr yanî di va salê dawî de gelek hunermend berê xwe dan dewletên Ewropa. Li wir jî bi rastî winda bûn. Navên sereke jî hebûn yanî hinkî windabûnik çêbû. Hin bi perav da ketin danava perave, hinik li cinsiya geriyan, hin jê li jiyana xweş geriyan û hin jî man di hundirê welat de bi axa welat ve girêdayî, girêdayî şoreşê, girêdayî xwîna şehîda, girêdayî xeta ku serokatiyê dayê rismandin li gor wê girêdayî wêna man û bi vê xakê girêdayî man û bernedan yanî. Tenê ew huner ya îro roj pîroz e yanî. Ya ku ra ji barê vî miletî, ya ku êş û derdê vî miletî nas bike û bêje. Ne tenê bi stran, ne tenê bi helbest, dikare bi şano, dikare bi wêneyekê, dikare bi dîlanekê, Bi heme awayên hunerê me ro karê êş û azarê vî miletê hanê bêje. Exlaq wilo ji me re dibêje. Belê. Wijdan wilo ji me re dibêje. Yanî Wilqa sal di ser wê vê erdê jiyan dike dema ku xeterî tê ser tê bihêle û baz de. Exlaq dibêje divê di parastina vê axê bike. Divê di parastina nirxên xwe bike. Nirxên xwe yê xakê, nirxên xwe yê civakê, nirxên xwe yê ser erd û bin erdê vî welatî, netewa xwe, heme tiştê xwe divê tu biparêze. Parastin ne tenê raj sîlah yanî. Belê. Yê karîbe raj yê baş e, pîroz e. Yê nikarîbe di riya hunera xwe, di riya zimanê xwe re bi dilê xwe bi yanî gelek beşê kar, beşê xebatê, beşê parastinê hene me ro kare pê xwe bi cihê xwe bi girêdayî bihêlî yanî. Gelekî spas. Ehmed em bên ser te wek ciwan tu çawa dibîn kar xebat yanî wek ciwanekî tu karê hunerê çawa dibîni? Ê bi xwedê huner xweş e. Huner yanî li di vê demê de bêhtir êm ez dibînim inu. Firsat çêbûnê ji xelkê ciwan re bi va telefona, bi internetê, bi sosyal medya, bi kar û xebat ê ku heval dikin, ê ku win dikin. Bêhtir rêk çêbûnê ku yê însanê ku huner li cem hebe karibê pêşkêş bike. Û ez bînim ino li pêş dikeve û hîna jî hîna jî ked lazim e û hîna jî de'm lazim e xaseten ji kesê ê xortê biçûk re ê wek me. Namê de'ma te bikin em ê her kes jî de'me te bin va tu hunermendekî civa ciwanekî civakê yî her kes jî va ba tu li ser ragihandinê yî wek navenda Mihemed Şêxo jî wek erkê ku bê xwestin ji vî welatî re jî hûn pêşeng in îro ava te û sirmanê me dibînin hemî ciwan wek te ne derfet ji war vekirî ê menî ser montacê ciwan in derfet ji war vekirî ya na lê ema divê ja mere li xwe li xwe li pêş xî yan li Belê rast e. Ez bawer im deh deqa mayî mamoste pîr sar im wek banga te yanî daxwazên te tu dixwazî çi ji milet re bêjî ji xwe dîsa em ê bi stranê bi dawî bikin ez bawer im strana te ye Ehmed ciwanê delal banga te ji bo milet kurt û cewher. Me behsa komê kir. Belê. Me baş nav komê de kar kir. Nava vê komê de yanî carekê me wek ehsakê jêr çêkir nêzîka 80 Belê. hunermend, 80 karmendê vê komê şehîd in. Xwîna xwe dan. Belê. Yanî di nava komê de bûn Dîtin ku erkê wan a herin rajin sîlah û parastina vê Vê civakê bikin. Vê civakê bikin. Belê. Nêzî 80 hevalê me yê komê şehîd ketin. Silav û rêz ji bo hem keda wan a û sertewandin li ber bejna wa, li ber gora wa. Yanî wana bi rastî qewetik da me ku em vî karê hanê bêhtir berdewam bikin. Belê. Ji bo milet yanî bang em girêdayî vê xakê bînin, girêdayî xwîna şehîda bînin, girêdayî xeta serokatiyê bînin yê ku 23 4 salî na di zindanê de ji armanca xwe daneket, teslîmkar nebû. Gerek em jî Hinkî em jê sûde bigirin, em jî em ser xeta wî nabin, ser xeta şehîda bin. Em sozê xwe nû dikin bi serokatiyê jî û bi şehîda jî û bi girtiyê zindana jî û bi milet re jî û bi hemû hevalê hazir jî em vê xetê bernadin, em dev ji xaka xwe bernadin, em ê girêdayî bimînin heta nefesa dawî. Belê. Bi soz. Xwestekê te hin ti veger koma Botan? Wele serbilindayî ji me re yanî karê me yê û keda me yê û koma me yê û di ku de îhtiyac hebe em hazir in yanî. Ehmed, banga te ji bo milet? Belê ji xwe ev zêdî deh salê vê şoreşê û gelek yanî êrîş ser miletê me çêbûn ji ser hemû asta û milet gelkî teebî jî û lê Dibê istislam neke. Dibê çek daneynî em giyane lehzak hasim yanî lehzak tarîxî ye. Wek dibê her qirnkî venagerê ev ev firseta ha ji kurdar venagerê. Belê. Ez bi hêvîm wilo ku yanî istislam nekin bera bêhtir yanî vê karî bernedin. Xwîna şehîda ji bîra nekin. Xwîna ku zarokê kurda danîn ji bîra nekin. Keda şervana ji bîra nekin. Keda heme serok û rimûzê kurda ji bîra nekin ê ku xwîna xwe di ber Kurdistanê daye. Her bijî, her bijî Ehmed. Li vê derê gelê guhdarvan û temaşevanên hêja em giyan dawiya bernama xwe nî Xemla Hunerê lê ema berê em xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa me nî mozîkê Mihemed Mihemed, Ferîd, spasî ji bo montajê Baran, spasî ji bo kontrol Mistefa û dîsa em bi xêrhatina her du hunermendên pîroz Bav û Law Pîr Sarim, Ehmed Sarim Ehmed. Dîsa em bi xêrhatina we dikin. Ji xwe strana we hazir e û li vê derê em dibêjin gelê xwe nî pîroz hetanî xelekek in di bimînin di xêr û xweşiyê di ana hûn û ciwanê me Ehmed. Bi strana Ehmed. Strana hunermend Arî Can û Nêrmîn Şewqî Silav û rêz ji war e. Ew jî hunerkê gelkî xweş pêşkêş dikin. Em ê strana wa bêjin. Her bijî. Kerem kin. Kerem kin. Der keçka perî Gul ji rengê kezî zerî Nar nar lê lê narînê Min jî divê ez te bibînim Ji te dûr ez pir xemgînim Ya dilê xweş ter derînim Yar yar û rûna jînê Gula jînê tim vejî Vîna te ji bînazî Find û rind û nazelînî Yar yar xemrevîn Evînî zor û zehmet e Jîna bê hêz û himet e Ew jiyana bi rûmet e Yar yar û narê jînê Yarê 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 yara min Yarê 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 yara min Warin bê tel min sare tîpê tel bîra min dibarin Yar lê lê yarê bes tamam e vê zivistanê baran barî li kolanê Yar lê lê yarê berbaya vîna te yarê ro gur nijînim çinarê dikim sema li pinarê yar yar lê şevînê warê min bê tel min sare tîpê tel bîra min dibarin dil dûrî te kul û jara yar yar dikim nalînê We dikim nalînê dikim nalînê. Berbaya vîna te yarê rû gurin jînim çinarê dikim sema li pinarê yar yar lê şevînê Besta me vê zivistanê baran barî li kolanê û ez hêviya te lê heyranê yar yar lê evînê wêna te tim ber awira li dor min bûyî wek sawira were şevan bike çêra yar yar lê evînê warê min bê tel min sare tîpên tel bîram dibarin. Dil dûrî te bi kul û jar e Yar yar dikim nalînê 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 Nalîna min Warê min bê tel min sar e Tîpê tel bîra min dibare Yar lê lê yarê Bes temam e vê zistanê Baran barî li kolanê. Yar lê lê yarê berbaya vîna te yarê rû gur nijînim çinarê dikim sema li pinarê yar yar lê şevînê warê min bê tel min sare tîpê tel bîra min dibare dil dûrî te kul û jare yar yar dikim nalînê û ez dikim nalînê dikim nalînê.